دگەل کەیفخۆشیە ئەندامên Partiya xwe Erdogan gafa karekê leşkerî di Sûriya dikir. Hava harekatlarımızı dema ku em êrişên asmanî yên bê rawestan encam didin, em ê di dema guncav de terorîstan bi êrişên bejayî jî ji nav bibin. Tirkiya gazinda wê teqîna roja sîzdeyî vê mehê li Estenbolê dêx destoyê PKK. Di teqînê de 8 kes hatin kuştin lê komalên Kurdan haşa dikin wan dest di wê teqînê de hebe. Wek bersiv ji bo wê teqînê Tirkiya bi firokan êrîş kire ser bingehên hêzên Kurdan di Sûriya de û li Bakurê Iraqê jî dibêje duwan êrîşan de 184 çekdar kuştine. Komalên Kurdan jî dibêjin bi tinê sivîl hatine kuştin û operasyona Tirkiya genocide bû. Li roja sêşembayê jî 3 kes hatin kuştin di êrîşa raketan de ji Sûriya bo nav Tirkiya. Ev pêşhat gefa şerekî li vê herêmê dikin ku hêzên nêfneteweyî û yên herêmê jî û komalên çekdarên girêdayî wan ve hevrekiyê lê dikin. Li sala 2016 di operasyona binavê Martalê Furatê de hêzên Tirkiya ketin Bakurê Sûriya û li wî demî bi mebesta şerê dewleta İslamî Daişê bû di pêra hêzên Kurdan kirine armanc. Hêzên Tirkiya û milîtanên girêdayî wan niha kontrola herêmên fireh bi dirêjahiya snûran dikin. Hevdem Rûsya berdewam piştevaniya hêzên dewleta Sûrî dike lê Enkerê rewşa niha wek delîve ji xwe re dibîne. Bandora Rûsyayê li Sûriyê ji ber şerê li Ukraynayê di demên dawî de gelekî kêm bûye. Ez bawer dikim Tirkiye li derfetekê digere ku rewşa Sûriyê ji bo berjewendiyên xwe yên siyasî biguherîne. Renge serokê Tirkiya vê rewşê ji bo berjewendiya siyasiya navxwe jî bikarbîne. Tirkiye dêkaribe bêtir penaberan vegerîne Sûriyê. Ew dê serkeftineke siyasî ya girîng be ji hikûmeta Erdogan re di hilbijartinên pêşwext ên hezêrana 2023 de. Gefên nû yên Tirkiya renge alûziyan ji Amerîka hevbenda xwe ya NATO re peyda bike. Washington piştgiriya hêzên yekên parastina gel YPG'ên Kurdan dike di şerê dijî Daişê de û hêşta 900 serbazên wê jî li Bakurê Sûriya ne. Di daxuyaniyekê de ji bo dengê Amerîka Pentagon Wezareta Berevaniya Amerîkî rijdî kir ku her layanek xwe kontrol bike û got jî ev kiryar gefa dikin ser berjewendiyên meyên hevbeş û şerê dijî Daişê. Rûsya jî daxwaza kêmkirina girjiyan dike lê Tirkiya xwe di berokê bihêz de dibîne. Zêdebarî van aloziyên ewlekariyê li herêmê Îran jî êrişên bi dronan û bi mûşekan dike ser layanên Kurdên Îranê di herêma Kurdistana Iraqê de netewênî girtî rijdiyê li hemû aliyan dike heta pêgirtiyên qanûnên nêfneteweyî bin. Ji bo raporta Henry Ridgwell ev dexîlê şemoya dengê Amerîka.